Merheba temaşevanên hêja, em îşev behsa pirtûka Enver Karan Şafat dikin. Ez û Îklim behsa vê pirtûkê ji we re bikin. Bi temamî 12 çîrokan dest pêk tê û çîroka me ya ewil nivîskarê min e. Îklim dest pê bike dixwazim. Merhaba ji we re. Erê me got pirtûka pirtûka me pirtûka çîrokan e û nivîskar çîroka ewil e. Di nivîskarê de rexneyek heye. Jina karek yani li ser nivîskariya mêrê xwe jina wî rexneyan li wan li wî dike û di wî rexneyên xwe de gilî û gazinên xwe jî ji xwe dike bi awayekî tam jinane wek jinekî kurd û kurman kurd û kurman bi yani em dizanin ki bi zimanê jinekê hatiye vegotin yani nivîskar wê ewekî dide me, wê tamê dide me. Dawiyê de çîrok bi awayekî hinekî sürprîzî herî bi awayekî sürprîzî diqedê û dawî de em lê dinêrin. Neyse em nebêjin bila xandekar bixwînin, xandewan bixwînin û ew ê binêrin sürprîz çi ye. Em dixwazê derbazê çîroka dudiyan bibin. Ew jî dibe em kurtasî kêm kêm qala wan bikin ji bo ku pir in. A duduyan sîle ye, çîroka me duduyan sîleyan de. Sîle jî apek yani karakter li derveyê welat e, li diasporayê ye yan jî em ê werê bibêjin. Û behsa birarziya wî birarziyê wî dikin. Erê birarziyekî wî bi navê Brûske ye û kê pê re dipeyivî hemû jî dişibînin wî. Diya wî heman tiştî dibê, xa wî heman tiştî dibê, birayê wî heman tiştî dibê. Herî dawî karakterê me diçe welat û herî zêde jî meraqa biraziyê wî heye û wexta berî ku here welêt tev biraziyê xwe Di telefonê de biraziyê sozek dide biraziyê xwe re lê soza xwe bi cî nane ez ê nabê em nebêjin soz çi ye. Tamam. Ew jî dibe. Aynen tiştek. Ji bo ku sîle ji ku derketiye heman em got em Soz em bêjin sozekî daye û soza xwe bi cî nayînê biraziyê wî tê Tê hemêza wî û digirî yanî ji ber ku diya wî jê re got yanî apê te soza te bi cî neaniye filan û sîleyek dikişîne apê xwe. Ê odê giş matmayî dimînin, şaş dimînin filan. Dawiyê de karakterê me soza biraziyê xwe jî dibê ez ê bi cî bikim û sozek jî ji bo heyfa sîleyê dide. Ev jî em nizanin êdî çawa çêbe. A sisiyan em dixwazin derbas bibin ew jî sûretên li dîwe behsa wê çîrokê em ber bikin. Ev çîrok him dirêj bû him bi êş bû. Rastiya behsa rastiya Kurdan dikir û jiyana Kurdan, rewşa Kurdan rexne gelek rexne tê de hebû. Rexneya civakî, rexneya polîtîk û em bêjin tevgerên xelkê. Behsa wan dike û bi avayekî dramatîk behs dike. Bi min ev çîrok gelekî hêzdar jî bû. Hema bêjin ya bi ya min du çîrok gelek hêzdar bû. Yek hecî bû heta erê yek hecî bû ya din jî suretên erê suretên li dûwêr bû. Ew her du çîrok bi min gelekî hêzdar bû. Piştî wî Piştî wî çêlke çêl na çardehê sibehê tê çîroka çardehê sibehê. Çardehê sibatê heye erê. Dixwazim ez wî piçek ez behs bikim. Tamam. Di çîroka çardehê sibehê de jî zaten mêrikek heye. Ew jî diçe cem yanî bêjî evîndara xwe bi rastî yanî jin evlî ye lê Ew kak wî jî heye. Zewicî ye erê karakterê me zewicî ye erê û tere cem hevala xwe hevala xwe he aynen cem hevala xwe û vedigerî wekî nameyekî jê re binûsî. Di vê çîrokê de bi avayekî nameyî heye rasterast name nine lê bi avayekî nameyî dinivîsînî û mesela gotinên piştî serxweşbûna Jinekê yanî hevala wî gotinên hevala wî dibêje û herî dawî ji xwe jê re gul distînê. Li wê derê ji xwe mijar rasterast ew e. Fokus ew e yanî. Jê re dibêje çardehî sibetê de te ji min re tiştekî negirt gulekî jî te negirt û dawî de jê re gul herê gul distîne lê gulê zer distîne. Ev jî îroniyek e ne sor ê zer distîne. Lojê ji xwe de tem dixwaze peyamek bide bi rastî ma fam dikirî. Neyse em du jî derbas bikin ji bo ku çîrokê me li wir gelek pir in. Piştî 14 sibeyê çêlkewên histûxwar tê. Derheqê wî de tu çi difikrî, dixwazî çi bibêjî? Yanî di nav çîrok yani di nav 12 heb çîrokan de yê herî kin ev bû û behsa nêçîra kewan dike û terin kewekî ji bo nêçîra kewan û kewekî jî em ê bêjin dikujin. Dikujin û şêlkê wî. Piştre terin ku kewê bigirin û lê dinêrin çêlikên kewê kev me ye kev me ye û çêlikên wê li dor diya xwe civiyane û werî dihêlin kev jî nagirin û dizibirin tê. Yani bi rastî jî kin e û bi êş e jî. Bi min çîrokek kin e ama ez bawer im li wir peyamek mezin daye yanî. Pir çîrokek kin bûn. Bêguman yanî nivîskar xastiye yanî bi mebestekî xastiye binivîsî lê yanî belkî hanê me got lê şewirê de em bi hevalan peyivîn. Em ku wexta behsa Kurdan dikin dibên cisnê Kurdan cisnê kewan e. Di wê derê de nizanim li ser wê mijarê nivîsiye, dibe ku li ser wê mijarê binivîse. Erê. Ev jî xweş bû yani. Piştî wî çîroka şehane heye. Şehane. Şehane yanî wekî çawa bêjim têkçûyîna ne têkçûyîn lê derbekî mezin dide karakterê me re. Derbekî pir mezin dide. Şehane esasen navê jina karakterê me ye. Û di wê derê de karakterê me yê sereke yanî mêr e û tev jinekî ji bo kar dikeve têkiliyê û destpêkê de jî bêdil e. Yanî têkiliya wan jî bêdil e. Lê piştre ji bo yanî mecbûr dimîne û li jinik digere, jinik gazî cihekî dike ez naxwazim bikevim hûrgiliyan ji ber ku xwendevan bixwînin ew ê bizanin. Diçe cem jinik lê yanî kar ji bo hanê mecbûr e bo kar pê re ketiye têkiliyê lê mijara kar nayê axaftin. Her du jî mijarên derveyî kar yanî her du jî behsa jiyana xwe dikin. Dawiyê de ev jinik jî Kurd e lê navê jinikê Anna ye. Navekî Swêdî ye û di vir de em lê dinêrin yanî nivîskar Dêrikî ye, behsa Dêrikî û devoka Dêrikî pir heye û li Swêdê de jî mekan Swêd e û erê dîsa dûguherê yanî hin çîrokan de mekan dûguherê lê Yanî pir çawa bêjim pir zêde mekan tune yanî cî diyar in. Yan welêt e yanî em bêjim Mêrdîn e yan jî Swêd e. Û hev di vê çîrokê de dugerê mekan ev jî bajarekî tirkan e. Diçe wê derê û dawî de jinik dibê ez ê bizivirim herim Swêdê. Û dibêje temam navê te Anna ye lê navê te yê Kurdî çi ye? Ev ji ber digerê dibê Şahane yanî navê jina ya berê. Erê. Piştî Şahane jî Xeto yan jî Vecî heye. Erê ev jî heye. Ji xwe çîroka heywanan hatiye nivîsîn. Yek kesê ku ji pisîngan qet hez nake. Erê. Lê paşê hez nake ne? Yani nizam çavê be. Ji xwe pisîngan hez nake û ser de jî gelek pisîng jî kuştine yani qetla pisîngan jî ser pişta xwe girtiye. Lê di vê derê de navbera wî wî pisîngê de têkilî mezin çêdibe. Yani ji pisîngê gelek gelek hez çêdibe. Pisîk wî hez dike him ev pisîngê hez dike heta dixwaze ser pisîngê çîrok jî binivîsine. Ji xwe dinivîsine. Mixabin Piska me dimirî û du navê piska me heye Vecihî yan jî Xeto. Xeto jî dînekî dêrikî ye. İklim. Em kêm bigirin çiqas hanê em kêm bigirin baştir dibe. Tenê li wir em dixwazin ez tiştekî jî bibêjim. Li wir hanê du navê wî heye me got hanê navê Kurdî danî dike. Hanê dibêjî êdî em navê Kurdî ji li heywanê xwe danî nekin her tim me navê Tirk li xwe navê mirovan danî dikin me navê. Kurd jî li heywanan danê dikan, êdî em navê tirkan li heywanan danê dikin. Lê di wê derê de tiştek heye, çima vecihî? Mesela ev jî heye, tu dixwazî tu bêjî? Na na tu kerem ke wela ji te re bibêjim ama kêm kutasî behs bike ji me. Dibê çima te navekî tirkî li pisikê lê kiriye? Ev jî dibê wexta ku tê bîra te dibê te ji me re digot ji xwe navê me giş navê tirkan û ereban e, bila qe nebe navê heywanê me navê kurdan be. Ji ber wê min jî Xaske bereva jî wê bikim. Yanî bila navê me navê Kurdan be, bila navê heywanê me navê Tirkan be. Ji ber wê wecihê lê kiriye. Me got ez wî jî derbas nekin. Piştî wî gunehkar heye. Çîroka gunehkar. Erê. Dixwaze dîsa dest pê bike. Ew hinekî derûnî ye. Yanî di nav van çîrokan de cudahiya wî hinek derûnî sekiniye. Lawik yanî du karakterên me hene. Lawikekî nû kamil bûyî. Û jinekî em bêjin bî berê mêrê wê heye û jinek modern e li Swêdê dijîn filan. Piştî mirina mêrê xwe jinik îcar diziwirî. Hema bêje 180 derece diziwirî û ew jineke modern û vekirî diziwirî îcar jinekî muhafezekar nimêj dike û em bêjin xwe por dike filan. Dûra lawik bi zanatî, kêfa lawik pir ji jinê kêre tê. Yanî hema bêje bi wan hestên ergenî aveyekî zayendî yanî bi aveyekî zayendî dixwaze jinekê bibîne. Tere delîlê ji xwe her roj jî tere yanî we çawa bêjim wek destmala destê wan e yanî tişt miştên lazim bûyî ji wan re digire. Dîsa wê bahane dike û tere di wê derê de ji xwe Mijar diyar dibe, ez dawiya çîrok naynim. Em kurt bibirin. Aynen kurt bibirin. Piştî wî çîroka Xwedê jê re nehişti. Erê. Me gava şewrida jî got. Li mêrê xwe dike. Di vê derê de dîsa çanda me yekî xirab heye. Hêvîtî heye. Yanî li wir çawa bibêjim zaten mêrik her tim jina xwe wan dixe tişt belê li wir bi rastî gorim, xwesû, hêwî yanî zilma jinan zilma jinan li ser jinan aynen wî nîşanê me da bi gelemperî me hanê ji vê çîrokê wî fam kir bi rastî tu dibê çi? Ya ew e me got yanî zilma jinan li jinan dike zilmek derûnî mesela wexta Ew hewiya wî strana me dike şeva le nakşînim bî le nakşînim derdê hewiyê nakşînim ew heye û wekî din jî dema zilamek erdê dikeve dişemte erdê dikeve de yan jê alîkariyê dixwaze û di wê derê de bêbextiyek tînî ser hewiya xwe. Ew jî li wir yanî dîsa dijberiya jinê li ser jinê nîşan dide. Piştî wî pozberan heye, çîroka me pozberan heye. Pozberan cudahiya pozberan jî ev bû di nav çîrokê de du çîrok hebû. Yanî erê pozberan heye û di pozberanê de jî teres heye. Karakterê me yê sereke bi avayeke kompozîsyonî ji bo sparteka dersê erê dinivîsîne heta ditirsî yanî Teres jî dibe yanî kêfa min pir ji wî peywê re tê û hema serenav teres dinivîsîne. Piştre poşman dibe dide mamoste lê poşman dibe. Wexta not tê xwendin yani em bêjin yê hevalên wî herî kêm in û ya wî notê herî bilind deh e. Şaşmayî dimîne û dûra mamoste dibêje ez ê bixwînim ew dixwaze ku nexwîne yanî çiqas ber mamoste digerê jî na tê xwendin. Ji xwe herî dawî direve ji pencera Lê reva wî jî yanî sürprîzek e ev jî xweş e yanî ev dawiya wê pir xweş bû. Belê herî dawî çîroka me herî dawî li camiyê. Li camiyê. Ew jî çîrokek gelek xweş e. Ya Hecî Mugolê ew e. Ew jî dirêj e. Ew jî gelek dirêj e. Gelek dirêj e. Vê pirtûkê de bi min çîroka herî xweş Hecî yanî li camiyê ye vê çîroka herî dawî bi min bi rastî. Yani ew Ew a pîrê yanî ya dayikê. Suretên çi bû vê? Suretên li diwêr. Erê. Suretên li diwêr û li camiyê bi rastî jî pir xweş bû. Karakterê me Hecî ye. Hecî ye. Û dema xwe de gelekî hêzdar bûye. Axa bûye, dewlemend bûye. Yanî Axa bûye ser eşrê wê yanî pênc apê wî hebe lê dîsa jî peyva wî ji ya apê wî ne bilindtir bûye û derbastir bûye pişta yanî bapirê wî kalikê wî em bêjin pişta wî bûye û mêr jî kuştiye serî jî hildaye. Hema bêje di wextê xwe de gelek tiştan jî kiriye lê dûra ber bi îxtiyarî em bêjin ber bi kalbûnê de çû çûye hec û berê xwe daye xaneyê û di camiyê de cî heye ciyek wî heye hema piş mele nahêle tu kes here yê ku nezanin jî wexta li wê derê qamet digirin yan jî dest bi nimêjê dikin sîleyekê dixwin yanî. Ji xwe gava ku ê biyanî jî tên mele jî nahêle dibê ciyê wî diyar hane ser nimêjê nere neçin û rûnin. Û dawiyê de bi wê rikê bi wê înadê nexweş dikeve ew Dîsa dev ji ciyê xwe bernade. Û yanî dewsa xwe nûre nûnerekî dişîne wê derê û dibêje eman eman tu li ciyê min nimêj bike nehêle bira kes nimêj bike û dûra dibihîse ku nûnerê wî hê yanî nekariye ciyê xwe biparêze. Diqehirê û ew bi xwe bi wî halê nexweşiyê tere wê derê heta camî yanî mele deriyê camî jî li ser wî digire herî dawî bi battanî radihêjin û di yanî 12 çîrokê de jî dawiya 12 çîrokê yan mirine yan çûyîne mixabin. Erê ya ya ket ya tiştek dimire yan jî ew be. Bi gelemperî tu ser pirtûkê em dikarin çi bibêjin hemû yanî. Yani gelemperî em bêjin ya Erê em dizanin nivîskarê me di bin bandora jiyana xwe de dimînin lê li vir rasterast tiştên ku şahîd bûye heman nivîsiye min wê dît ew yek û devoka Dêrikê pir tê de bû ew jî heye û li cihê ku ew dijî û jê em bêjin li cihê yanî bajarê xwe. Xewan neqedandiye yani ev jî derûniya diasporayê ye ez dibêjim ji ber wê ye. Yani rexneya civakî gelek pir hebûn û çîrok hin çîrokan me bi xwe girêdayî hev dikin hin çîrok jî gelek ji hev cuda bûn yanî ne wek hev bûn. Yani nizam. Dawiyên çîrokê de dawiyên çîrokê de yani hin çîrokan de mesela ew me got lê Pozberan. Pozberan. Di wê derê de mesela dawî de yanî divê lê xwe da ji pencirê de wê lê çawa da wê em wê nabêjin. Eger hûn vexwand hûn ê bibînin çawa da wê jî. Û wekî din jî. Wekî din li wir her tim mesela mêr dêlin diçin. Jinan dihêlin diçin li wir tiştê ku sa jî hebûn. Yan dimirin yan jî dihêlin û terin. Ev heye. Yani niha ew qas hat bîra min bi rastî. Gelek spas îşte. Ez jî spas dikim. Mala we jî ava. Mala we jî.